Merhaba ji we re gelê me hêja, gelê me berxwedêr, gelê me qehreman. Ez ser navê hevalên xwe hunermend we hemiyan bi rêzdarî silav dikim. Rastî jî em bejna xwe li ber berxwedana we, sekna we ditewînin. We îro ji cîhanê re ji hemû dost û dijminên Kurda re diyar kir ku gelek çawa dikare îrada xwe, vîna xwe, rûmeta xwe, axa xwe biparêzê. Em spas dikin we Kurd kirin yek. Rojava malbatê şehîdan e. Rojava xwişk û birayên şehîdan e. Rojava dê û bavê şehîdan e. Ev yekitiya gelê Kurd rastî jî hêzekî herî mezin e ji bo Kurda. Dibe ku tank û top û teyarê gelê artêşan hebe ama ê me îradeya yekitiya gelê me heye. Em dikarin li her derê li her cihê li hember vê dagirkeriyê em ê em ê li ber xwe bidin. Êrişên li ser Rojava ne li ne ji rêzê ne. Felsefe û bîrdoziya Serok Apo herî bêtir li axa Rojava şîn hatiye. Ev dijminatî dijminatiyekî bîrdozî ye. Dixwazin ev hişmendiyê ku li vira derketiye holê bi pêşengiya jinên azad dixwazin vê hişmendiyê ji ortê rakin. Dixwazin bi qedera gelê me bilêzin, sed salî disa me bikin kole. Ama gelê me da diyarkirin ku em dikarin li ber xwe bidin, em dikarin tenê bi hêza xwe li hember vê dijminê xwînxwar em ê xwe biparêzin. Em ê îro li Rojavayê Kurdistanê tu li kîjan kolanî dinêrî her kolan sengerekî berxwedana tekoşîna azadî ye. Ev cihê serbilindî ye. Em careke din ser navê hunermendan em hatin ji we sûr bigirin, sûr wergirin, moralê bistînin. Em spasiya we ne, serkeftin ya gelê me ye. Bijî berxwedana me, bijî berxwedana Rojava.